Ji bo rêveberiya giştî, sedema tevlîbûna min ji YPJ'ê re ji ber hezkirina ji welat, girêdana bi şehîdan re û dilsoziya bi taxa ku min tê de jiyan kiriye. Gelek hevalên me di nava refên HPG û YPG'ê de şehîd ketin û gelekî bandor li min kir. Beriya ku ez tevlî YPJ'ê bibim, ez bi dergîsî bûm. Dema ku Ehmed Gur, Ebû Ceger, Cemal û Bahaeddîn di pêngava Til Hemîsê de şehîd ketin, ez pir bandor bûm. Piştre min dev ji dergîsê xwe berda û tevlî nava refên YPJ'ê bûm. Beriya ku ez perwerdê bibînim, Navenda Şehîd Hêzil a YPJ'ê li taxa min ango Enteriyê vebû. Li wê derê di merasîma vekirinê de li ser dikê min soz da ta ku ez beriya rast bişopînim. Piştre ez çûm eyniyên şer. Piştî wê li akademiyê di dewreya Şehîd Necbîr de min perwerde hem îdeolojî hem jî leşkerî dît. Piştre careke din ez çûm eyniya şer a Ebû Qesayîb. Kêmasiyên min kêm dîsplîn e. Di rojên bê de ez ê van kêmasiyan derbas bikim. Ev heşt meh in li ser tevlîbûna min derbas dibin. Pêşniyara min ew e ku ez li ser çeka xwe ya doçkayê bibim jineke nimûne. Li hember hemû kêmasiyên xwe rexnedayînekê cidî didim. Ji xeta Sema, Zîlan û Sakîneyê re soz didim ku ez riya wan bernedim. Silav û rêzên şoreşgerî, Newroz Seydo. Navê tevgerî Newroz Seydo. Nav û paşnav Înas Elî. Navê dayikê Wetha. Navê bav Mihemed. Cih û dîroka ji dayikbûnê Qamişlo. Dîroka tevlîbûnê Qamişlo 2014. Dîrok û cihê şehadetê Minbic 31 Tîrmeha 2016an. Şehîd ew in ku meşaleya serhildanê pêxistine û temsîla wê dikin. Ji bo vê jî erka me ye ku em mafê wan neçewisînin, ji ber ku xwîna wan ne erzan e. Şehîd xwediyê dîlên pak û zelal in, ew niyê ku têgihiştine heqîqetê û xwestine pêk bînin û ji bo pêkanîna wê xwe feda kirin. Doza ku mezin dibe û bi xwîna şehîda tê avdan, tu mirov nikare zirarê bidêye. Bi saya şehîdên me, me li dijî mirinê serî hilda û me jiyaneke bê mirin afirand. Sê bira bûn, sê pisman bûn, lê çi warî karî war bûn. Sê bira bûn, sê pisman bûn, lê çi warî karî war bûn. Ji risteman ristem zal bûn, anehîta me îlase. Ji risteman ristem zal bûn, anehîta me îlase. Anehîta me îlase. Roja roj ava giran bû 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 Bi bejna sê dîlan şa bû Bi bejna sê dîlan şa bû. Li kata wê dara bozê bûn kulîlkên. ji rêzê li kata wê dara bozê bûn kulîlkên ne ji rêzê we sebra tarê bi xwe re bir emrê we yê bilbil zêqê we sebra tarê bi xwe re bir emrê we yê bilbil zêqê emrê we yê bilbil zêqê we şewqa steyrkanî we şewqa steyrkanî we şewqa steyrkanî we şewqa steyrkanî li pişt mala bilindanî li pişt mala bilindanî. Li navbera her du çema govenda gul û bilbila Li navbera her du çema govenda gul û bilbila Li Şingalê li Kobanê baz û kerok tên dîlanê Li Şingalê li Kobanê baz û kerok tên dîlanê Baz û kerok tên dîlanê Wekî nasê wek zîlanê Wekî nasê wek zîlanê Wekî nasê wek zîlanê Wekî nasê wek zîlanê Bîndane canê Leylanê Bîndane.